Ez Zekiye Mihemed Doskî me. Ev 10 sal ez karê mêşa dikem, şolê mêşa dikem. Min ji du mêşa dest pê kire heta bûye 67 mêşek. Şolê mêşa şolekî gelekî baş e, yê bi mifa ye. Berhemekî xwemalî ye, şolekî xwemalî ye. Yanî gelek karekî baş e û gelek şolekî serkeftiyan e. Ez çawa fêl bîm, ez gel birayê xwe heval bîm. Gel wan her sê birayê xwe ew şehîd bî. Ez gel wan heval bîm. Çunkî ez bedela yekî me heval cem ku yekî me û hevala yekî me. Ez li ber destê we perwerde bî û ez gel wan fêl bî. Ewan ez fêle şolê mêşa kirim. Belê geleka giring e afret xwe lawaz nebînîtin, xwe wek şêre jinekê bînîtin. Ku her şoleka bête pêşiya wê bête ber singî wê berdewam bîtin. Yani nebîjît ez afretim e neşêm şolê mêşa bikem, ez afretim e neşêm şolê dara bikem, neşêm şolê diyara bikem. Hêviya min ew afretê te ji min zîrektir in, ji min bi hêz û şiyantir in. Bes xwe ranabîn yani xwe naîne pêş ku bêjin belê dibin ev şoleyê zelam ye, ev şola zelam diket afret neşêt. Bilekis. Mêş ew xwe birêvebirina mêşê, xêzana mêşê, karkirina mêşê, perwerda mêşê heme birêvebirina wê melîke melîka wê afret e. Ji ber hindê min heza min ser mêşê wê ku ez karekê wisa bikem bo xelkekê diyar kem belê ev şola hindê bi zehmet rêka 3 kîlometre û 4 kîlometre mêş çît heta pîçeka xwarinê an pîçeka madeyê tînîtin ku siruştî ye û ji gula çêdibîtin bikete hingivîn. Ji ber hindê min viya ez şolê mêşê bikem û bo xelkekê diyar kem afret e mala mêşê û xêzana mêşê birêve dibete. Belê ez şanaziyê bi xwe dibem ku belê ez afretekim li devera Badîna li nahiya Şêladizê şolê mêşa dikem. Karekî serkeftina min serkeftina bi dest veyîne. Belê ez daxwaziya min ew e ez daxwaz dikem ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku kesek wisa xwedan hêz û şiyan bîtin bes bo layê madî û ku desthilat nebîtin. Ez hez dikim hikûmeta Herêma Kurdistanê harîkar bît gel kesê wekî min û wekî gelek kesê diyê afret hez dikim bi şolê bikin bes şiyan nînin. Şiyanê hêzê tey bes şiyanê madî nînin. Ez hez dikim harîkar bin gel me. Hevjînê min yê harîkar e digel min ku belê ez şolekî bikem. Meselen şirînahiya vekem yan xola vekem yan karê mêşa şolê mêşa bikem. Belê ev e berhemê mêşê min e yê ku ez bi xwedan dikem û sexbêriya we dikem. Ev e berhemê wan e dermanekî siruştî ye.